Nêzîkî salekê bi egerê vîrusê koronayê dergehên qutabxanan hatine girtin û biryar ew e li heftî vê mehê dubare prosesa perwerdê di nav holên xwendinê de dest pê biket. Ev e jî demekî de ku sîstemê elektronî şikestin înay û maweyeke qutabxane û peymangehên ehlî dewama xwe ya asayî dest pê kirî. Peyvdarê saxlemiya Duhokê jî dibêjit, Metirsiya koronayê ya berdewam e û vekirina dergehên qutabxanat niha de ya guncay nîne. Di noke de em nabînin ya guncay bêten. Me berî noke jî ragihandibû. Çunke bi rastî hêjta metirsiya hey. Metirsiya Polekê ve cêwaz e digel metirsiya ku tu li bazarê bî yan cihekî gelekî berfireh bî. Ew polê noke hatine vekirin bo nimûne qonaxa duwazdê heta radeyekî ew pêrabûnê hatine wergirtin di nava pola de em şên kontrol bikin belê her dîsa ji derveyê pola di nav gorepanê de ji derketina di nava tirimbêla de kontrol li ser nahête kirin. Çunke ev vayrose roj bo rojê tête guhartin û me dît li Ewropa Di wextêkê de her hîç neman û ke gelek welata rojane pitir 60,000 kesa tûj bûnê, pitir 6000 kesa giyanê xwe ji dest den. Ji layê xwe ve beşeka mamosta dibêjin, Eger rast e hikûmet xema xelkî daye, bila heyvane mûçê fermanber û mamostan demê xwe de dabeş biket. Ji ber ku dabeşnekirina mûçeyê metirsiyeka mezin ser rewşa hevwelatiyan dirust diket. Û mamosta bi vî barê derûnî û aboriyê giran ve neşên qesta holên xwendinê bikin. Ez bînim pêngaveke geleka baş e ku hikûmetê biryar dayî ku dergehên qutabxana bi demekê nêzîk bêne vekirin. Belê ser vê çendê re divêt hikûmetê hizir wê çendê de kir bît ku her 30 roja carekê mûçê mamostayê dabîn biket. Çimkî mamosta gelek fişar yê ser. Eger mamosta nefseka derûnekê aram neçîte di polê de neçîte qutabxanê ez bînim Neşêt berdewamê bide te qutabxanê. Bila hikmet wê çendê hizir neket ku bêjîtin korona nema û dergê qutabxana bi şêwekî resmî û ku bêjin dê hête vekirin. Metirsiya nedana mûçey çi ji wê metirsiyê kêmtir nîne ya koronayê beyn û ke dergê qutabxana pê hatiye girtin. Her du qutabîye û mamoste yanî bi şêwekî ye ku bijne gelekê nemirtahê çite safê ve. Qutabîye dibêjte wela belko bigirine ve belko ne çiku ez xwe mamoste me safê ve gelek qutabîye gotê ma bûçe dixîne em zanîn dergehê qutabxana dihêne ev girtin. Û ya mamosta jî yanî çite jor ve bêmûçe aîleyê wê li hêviyê û yanî xwe ser milê tu û û dizanî tin çi ratib nîne zewqê wê jî hindê xweş nabîte derûnê wê dê tê çûyê bîtin. Yanî e kêşe gelek mesleyê tey ji koronayê ku em çareser kin yê derûnî xelkî qir tûşî derûnî bê Yani heta mamosteyê çîtin ji derveyê direvîtin yê dihendiqît yê serma de gelek yê mirin rêka xor ji ve yani derûnê xelkî xirê tê çûyim hêvîdarîn yani hikûmet bêxwe bite rewşa xelkî bi am. Ta niha hikûmeta herêmê xwe li zêdebûna kêşeyên civakî û diyardeyên xwekuştinê û koçkirina gencan bo derveyê welatî û qeyrana darayî û bêkarî û nebûna bazarî û dihan kêşeyên dî nekiriye xwedan. Lê hikûmet bangeşeya wê çendê diket ku ji bo selametiya hevwelatiyan dergehên qutabxanan dayê xistibûn û taze dihêne vekirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.